Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatû weselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 21ê meha Remezanê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatû weselam got çardehê meha Gulanê ya ji sala 2020 roja pêncşemê roja êvara înê li gundê Xelîla ê navçeya Kerboranê bajarê Mêrdînê li herêma Torê gelî temaşevana em vê weşana ha zindî dikin me xwest em îro hinekî em bifikirin ji xwe re di çêkirin û sinetê Rebbê alemê tişta ku însan dixuliqêne yanî çê dikin û tiştê ku Xwedê Teala ji tunebûnî çêkiriya em ji xwe re dixwazin hinekî li ser wan bifikirin. Rebbê alemê dibê aqilmend, bawermend ew kes in Ellezîne yetefekkerûne fî xelqis semawatî wel erzî Ewanê ku di xulqiyeta erd û asîmana û tiştê navbera erd û asîmana de ji xwe re difikirin û dibêjin Rabbena ma xeleqte haza batîlen Ya Rabbî te ev tiştê henê pûç û beredayî û bê hikmet û bê sebeb Ya Rabbî te nexuliqandiye. Gelê temaşevana ez dixwazim va her du hêka hûn bibînin. Yek ji va ev hêka kevoka ye. Ev jî hêka mirîşkê ye. Hêkê kevoka. Ev jî hêka mirîşkê gelî temaşevan e. Em dixwazin bifikirin. Ev jî qotîka ava gula ye. Ev jî pakêtka helawê ye. Di nava vê naylonkê de helaw heye. Gelê temaşevan. Pakêt naylon e. Tê nava wê vekê helaw e. Em diçine marketa, em diçine dikana, em li vê dimêzênin ya bê ka marka wê şirketa wê çi şirketa, marka wê çi ye? Em lê dimêzênin. Ha welan bê em marka markeke baş e. Wela ev marka ev fîrma ev şirket em bê wela baş e ka em ê tiştê wê bikirin. Û em difikirin ji xwe re em dibên ne ecêmayî ya em dibê vê fabrîqê ev çawa çêkir ev ya ava gula ye. Ji xwe gul Xwedê ew gul çêkirine û wê fabrîqê Ji ber xwe ew gul çê nekirine. Ew gul dîsa ê Rebbê alemê ne. Ew geyayê gula, ew darka gula bi stirî şîn kiriye û gulek tê de şîn didê di nava wê axê de û di nava wê hariyê de. Piştre însan, ji xwe însan jî Xaliqê me Allaha Xwedê me xuliqandiye. Diçê wa gula di bi sineta wê biguvêşê û av dîsa ava Xuda ya wê birdê vê galonkê. Em ê me ne ecêma em ê bi vê fabrîka îdî yê ku ev fabrîqe çê kiriya ew sinet û û malzemê di wê fabrîqê de jî ê kafiran e yanî kafira Ew sinet çêkirine. Lê belê dîsa ew malzema ew hesin bê, ew naylon bên, ew cam bên, ew çi bin dîsa malzemê Xwedê Teala ne. Yanî ê ê li ser erda Xweda ye. Ne ji ber xwe ve çêkirine. Ew însan. Ew çav, ew dest, ew mîjî, ew ling dîsa ê Xwedê ne, Xwedê Teala wî çêkiriye. Lê dîsa min ecêmayî ewil avê av çêkiriye, ava gula û berdaye şûşê û devê şûşê digirê û dikê paketê de û tê dikanê ber me. Meze di vaka îşare derbas dibê. Ev helaw. Di nava vê helawê de arvan heye, ard heye, şekir heye. Welhasil bê çend texlîtê dî hene, tehîn heye. Welhasil gelek tişt tê de hene. Tevlî dîsa ew ard genim ê Xwedê Teala ye. Bi wê barana ku Xwedê şiyandiya û di nav wê axa ku Xwedê Teala çêkirî de Xwedê Teala ew genim şîn kir, simbil kir û Xwedê Teala ew genim, ew şekir bê ew malzeme bê çina dîsa ê Xwedê Teala ne. Bi wê barana ku Xwedê şiyandiya, bi wê tava ku Xwedê derxistiye, bi wê tavê dayê de ku tav nebane çênedibû. Bi wî bayî Xwedê Teala dibêje me ba şiyandiya ve erselne riyahe lewaqiha me ba şiyandiye ku ba dexlê şînayiyê dara fitrîn dike, avis dike, aşi dike. Yanî ev bayê gotê ku ne ji wiya bê dar fêkî nagirin, dexil çênabê. Dîsa bi wî bayî ya, bi wê tavê ya, bi wê baranê ya ew genim, ew şekir çêdibê. Însanekî çiwa ew Tevlî hevdû kirine kiriye helaw. Pêştira naylon kiriye. Ji xwe ev naylon dîsa ya Xwedê Teala ye. Ev naylon dîsa naylonka Xwedê ye. Maden ya Xwedê ye. Em ji van sineta dibêne ecêmayî. Hindik maye goyî dî ewan kafirê ku ev fabrîka, ev sinet û teknolojî çê kiriye wî dî em wa bikine Reb ji xwe re ji xwe me wa kiriye Rebbê xwe jî. Ew kafir me kine Rebbê xwe. Çilo me kine Rebbê xwe? Reb mane ê ku emr û fermana li me bikê, qanûn û nîzama li ser serê me çêkê. Me çiwa qanûn û nîzamê Ewropayê ê wa kafira, demokrasiya wan, layîqliqa wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa me aniye. Weke wa kafirê berê îbadet ji rojê, heyvê û stêrka re îbadet dikirin. Xwe Teala di Quranê de dibê ji roj û heyvê wa re îbadet nekin. Ew Xwedayê ku roj û heyv xuliqandiya ji wî Xwedayê re îbadet bikin. Em jî radibin ew kafirê ku ev sinet, ev alet û cîhaz çêkirine em ji wan re îbadet dikin. Ya em nabê ka Ew Xwedayê ku êdî ew însan xuliqandiye, ka em ê ji wî re îbadet bikin na. Em li vana difikirin. Va sinata, ha telefon eynî wilo. Lê ka ev hêk. Nizanim, me got ev paket heta ku fabrîqê ev helawa tê de çêkiriya, peyre ewil helawê çêdike di derekê de, piştre wê helawê ambalaj dike, naylon dike. Ka êdî ev hêka ha, ev hêka kevoka ye. Ev jî hêka mirîşka ye. Ev di mirîşk yê wî genimî wî geyayî wê bixwê. Mirîşk gelo ji ber xwe vê hêkê çêdikê. Medina ambalaja vê hêkê qalika wê qalûşika vê hêkê û nava wê zerik heye. Di nava zerikê de jî spîk heye. Ne ew zerik tevlî spîkê dibe ne spîk tevlî zerikê dibe û ne ku ewil Paket çêbûa li derekê û hêk û zerka xwe li derekê çêbûne êdî kiriye nava hev de û êdî devê wê hatiye girtin. Tiştê dinyayê ewil paket, qotî, şûşe li derekê çêdibe. Ew tişta nava wê li derekê çêdibe. Vala dikine tê de û devê wê digirin. Weke vê ya. Helaw li derekê Çêbû di beroşekê de. Naylona wê ambalaja wê li dereke dî çêbû pey re kine nava ambalajê de kine nava naylonkê de û girtin. Em însan em wilo dikin. Ya Rebbê alemê vê hêkê çawa ew mirîşk gelo ev vê hêkê çêdikê? Kê ew programa hêkê daye wê mirîşkê? Mesela pakêta wê pakêta na pakêta wê û tiştê di navê de bi hev re çêdibê û tê. Tê vê bişkênê di nava wê de zerik heye. Di nava wê zerikê de vîtamîn heye. Di nava wê de ewqa proteîn in, vîtamîn in, bê çi ne? Êdî em nizanin. Tam li gorî bedena însanî ye. Gelo çima em li vê nafikirin? Em ji vê dimên ne ecêmayî ku fabrîqe vê çilo çêdikê lê qet em ji vê namên ecêmayî. Ew mirîşk jî fabrîqa hêka ye. Ew çêlek û bizin fabrîqa şîr in. Wî geyayî dixwê, ew geya dibe şîr. Mirîşk jî eynî geyayî, eynî xwarinê dixwê, îd ew dibe hêk. Heyja mirîşkê jê heye? Got beyazê bê çilo çêkim. Na. Em ji vêna em ji vêna me ne ecêmayî. Lê ê got ev vî sinetî çêdike em jê dibê ne ecêmayî. Aydî Xwedê Teala dibê haza xelqullahî. Ev tiştê ku hûn dibînin di kaînatê de hemû xulqiyetên Xudan e. Xwedê wa çêkiriye. Mesela hêka kevokê ye. Ev hêk ya kevoka ye peyra eynî kevokek wê ji nava vê çêbibê. Mirîşk ji nava vê dernakeve. Elok ji nava vê çênabe. Ev jî hêka mirîşkê ye. Tê bike bin kurkê de dîsa wê mirîşkek jê çêbê. Ji vê nake elok çênabe, ordek çênabin, qaz çênabe. Ji hêka qaza elok çênabe, ji ya eloka ordek dernakeve. Eva eynî yeke weke xwe bi hev re çêdikin. Lê ka ev sinetê însan a, niha ev xilas. Me şixulan şixulan xilas. Em ê çi bikin? Em ê bavêjin. Em ê bavêjin. Ev pakêt, ev şûşa gula, ava gula beriya ku xilas bibe yeke weke xwe çêdike? Na. Ev pakêta helawê hê ku me xilas nekiriye yeke weke xwe çêdike? Na. Lê ew mirîşk heta ku bimrê a sax bê em wê bigurênin bi hezara hêkê weke xwe ku hêk çêdike ji wê hêkê bi hezara ê weke wê çêdibin. Tuxmê xwe winda nakin. Dara mişmişê wilo, dara erika wilo, ya bihîva wilo, ya gwîza wilo, ya sêva wilo, ya pirteqana wilo her geya û heywanat û tiştê ku hene tuxmekî weke xwe, şîfreke weke xwe, kopyeke weke xwe li piştî xwe dihêlê. Lê ev telefona ku niha di destê me de ye, beriya ku bişkê ev telefon telefon ne weke xwe çêdikin? Na. Dibêje hê ku ez xira nebûma, ez ê car carna ji xwediyê xwe re telefonina çêkim. Na. Lê ev mirîşk Xwedê Teala wilo sîstem program tê de çêkiriya ku beriya ew mirîşk heta sax bê beriya ku bimirê beriya ku em wê bigurênin bi hezara hêkê weke xwe çêdike ku êdî ji wê hêkê bi hezara çîçkê weke wê çêbibin. Gelî temaşevanan. Em va hêka em ê her sibeh em ê bixwin. Em nabê yaw ka ji kûdê hatiya, Rebbê alemê çilo çêkiriya. Em dibê nafikir, em dibê qey ev ateîst, evan kafir a, yaw dibê kaînat ji ber xwe çêbûwa, her tişt ji ber xwe çêbûwa. Yaw ev qalûşka hêkê, ew zerka wê, ew proteînê wê, ew vîtamînê wê çilo wê ji ber xwe çêbê? Ê? Em ji vê dibê ne ecêmayî lê em ji vana namên ne ecêmayî. Em ji vê telefonê dibê ne ecêmayî Lê em ji vana namên ne ecêmayî. Sêv wilo, pirteqan wilo yanî nîmetê Xwedê de em nikarin. Em nikarin bijimêrin. Em nikarin. Ma çi? Heta em diçine dikanê dibê ma çiqasê dibê deh milyona. Em deh milyonî dine dikanê û dîsa gul gula Xwedê ya. Ji gula Xwedê çêkiriya. Heqê vê çiqasa dibê ev pakêta helawê bi sê milyona, pênc milyona ye. Ya ew genim, ew genimê tê de, ew ardê tê de, ew şekirê tê de dîsê yê Xwedê ne. Heq ji vê re heye. Ya ma îdî got îdî heqê got xwediyê wê gulê ê got ew gul ji nava wê hariyê, ji nava wê axê, ji nava wî geyayî ew bêhn, bêhna gula, yaxa gula got çêkiriya qey ew jî heqekî ji me naxwaze. Em diçine dikanê qoliya hêka bi 15, 17, 20 milyon em dikirin. Ew xwediyê wê heta ku kiriye pakêtê de wê çift dike. Ta pê re dîtiye heqê xwe dixwaze. Ma îdî Rebbê alemê ku ev hêk îdî di wê fabrîqayê de, di wê fabrîqa mirîşka de çêkiriye ma ew jî heqekî naxwaze. Heqê wî nîne. Belê heqê va nîmeta çi ye? Ku em bifikirin Ku em bifikirin ku Rebbekî vê, hostakî vê, xwedîkî vê heye û ji bo wî me çêkiriye û şikrekî ji me dixwaze. Her nîmetekî Xwedê Teala şikrê wê ji me dixwaze. Şikrê wa çi ye? Ku em di helaliyê de bişixulînin, em wa nîmetê Xwedê di riya helal de em bişixulînin, di heramî de neşixulînin. Tê va hêkê Xwedê tê serê sibê tu birçî, tê va hêka tê bixwê, vî teamê Xwedê tê bixwê. Û êdî tê herê mesela te qewet stand, bedena te qewet, vîtamîn, proteîn bê çi ne welhasil. Bedena te bi vê hêkê xurt bû, êdî tê herê zulmê bikî, tê herê diziyê bikî, tê herê li qehwê, li qumarê, îçkiyê tê xerc bikî. Ma Xwedê Teala ev nîmet da te serê sibê te xwar mayî di gote herê di banqayê de tu îşê faîzê tu bikî. Tu ji memûrtiya faîzê û îmza bavêjî li ser faîzê wê faîza ku Xwedê heram kiriye. Tê herê ber qehwa qumarê, îçkiyê ma te ew nîmetê Xwedê, ew ava Xwedê, ew nanê Xwedê, ew hêk, ew penîr, ew şîr, ew qat team te xwarin. Ma êdî got te herê pê guneha bikê. Weke got te herê ereba xwe ji petrol ofîsiya yekî dagirê, benzîlika yekî ye gotiye were ereba xwe dagire benzîl belaş ez ê dime te. Ez ê benzîlê bidime te. Wê dî pişt ra meza nana bila erebe jî ya wî ya, erebe a wî ya, belaş dê te û dibê were benzîlika min belaş benzîl û mazota xwe dagira. Wê dî pey re tu wê erebê te herê di elehiyê wî de bişuxilênê. Tu bi wê erebê te herê mala wî xirab bikê. Tu bi wê erebê te herê bidê ser wî û tu bê ez ê Wî di bin xwe de perçiqê me ez ê bikuşim. Tu zerara wî pê bikî. Yê çi em ne nankorî ya belê. Xwedê Teala jî em çêkirine. Mesela em Xwedê me çêkiriye. Ev çav, ev dest, ev guh, ev ziman hemû tişt Xwedê me çêkiriye. Ev taam jî Xwedê ji bo me çêkirine. Em ê taamê Xwedê bixwin, em ê xurt bibin, qewet bibin û wê qewetê em ê herin di elhiyê Xwedê de em ê bişixulînin. Em ê herin pê guneha bikin. Sibê heta êvarî em ê li ber wê dikanê rûnin, heke em dikandar bin em ê di wê dikanê de tiştê guneh em ê bifiroşin. Wan qiyafetê pîreka ê rût û tazî em ê bifiroşin. Pîrekê mislimanan jî wa qiyafeta li xwe kin wê derkevine sikaka wê xwe jî û zilama jî wê tê guneh de. Ya tê herê ber qehwê ya tê herê di deverê xirab de û di zulmê û guneha de li ber pavyona û di dîskota de û di gazînoa de û di pavyona de tê bişuxilînî. Ava Xwedê nebixwe. Serê sibehê wê taştiya ku Xwedê wa teamê ku Xwedê daye te, wê hêkê, wê penîrê, wa zeytûna, wa bacana, wa tiştê ku Xwedê çêkiriye nexwe. Ava Xwedê, xwarina Xwedê nexwe, xwe pê xwert neke û neçe êdî bêemriya Xwedê neke. Tê zadê Xwedê xwe, teamê Xwedê bixwe û êdî tê herê em ê herin li ber Xweda em ê guneha bikin û bêemriya wî bikin. Ka êdî çê dibe? Na, çê nabe. Em bifikirin. Haza xelqullahî, avana xulqiyetê Xwedê nin. Ma gelo vanê xeyrî Xweda ku em ji wan re taat û îbadet dikin ka çi çê kirine? Evan îlahê sixta ku min qanûn û nîzamê wa însan ji xwe re qebûl dikin. Qanûnê li hember qanûnê Xuda weke demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmiyê çêdikin. Ka gelo va însana leb bigihêne hev, karin pirtê mêşekê, karin qalûşka hêkekê çêkin? Karin çêkin? Na. Çima naxwe em wa dikine reb ji xwe re? Em qanûnê Xuda, şerîeta Xudê, vê qanûna Xudê Em betal dikin, em radikin û em diçin qanûnê însana em pê emel dikin. Ya ma qey wa însana ev hêk ji me re çêkiriya. Serê sibê wextê ku tu hêka dixwî, tu bacana dixwî, tu penîr û şîr dixwî, tu mast dixwî, tu zeytûna dixwî, qey wan îlahê sixta ew xwanî ji te re çêkirina anîne danîne ber te. Wa bi darê ve çêkir. Wa ev mirîşk, ev hêk, ew sîstem, ew program çêkir heta em tu çê ji wa re taat û îbadet dikî. Na, Rebbê alemê ye. Bê tu xwarina kê dixwê tê ji wî re taat û îbadet dikî. Tu xwarina kê tu bixwê, ava kê tu vexwê, oksîjena kê tu bidê û bistênê, divê ku em ji wî re taat û îbadet bikin. Belê gelî temaşevanan. Evana hêk in. Ev hêkê mirîşkan e. Gelî temaşevanan ev jî hêkê kevoka belkî kesî hêkê kevoka nedîtine. Ez dixwazim şanî we bikim. Bi rastî ev hêk çima îro bi şiklekî ketine destê min de min xwest ez li ser wana hinekî em sohbetekê wazekê em çêkin loma min anîn. Em ê niha dîsa em ê bina hêlînka kevoka got înşallah belkî kevok nîjê çêbin. Ji bo ders û îbretekê niha min anîn înşallah me dîsa çin teslîm kin. Belê. Gelî temaşemana bi rastî haka hinek hevala pirs kiribin em ê pirsê wa em ê niha bersiv bidin. Yekî gotiye min rojiya xwe şikandiya ez ê çi bikim tê rojekê qeza bikê. Lê wexta ku zilamek têkiliya cinsî bi jina xwe re bike û rojiya xwe wilo bişkênê cezayê wê Cezayê wê wê deh heyva ser hevdu rojî bigirê. Ji xeynî wê rojê wê deh heyva jî li ser rojî bigirê. Lê wextê ku bi şikrekî dî xwarin xwaribê ew hingî qezaya wê wê bikê xilas. Gelê temaşevana em dixwazin ku hûn Belê ev ava gula ye. Gelê temaşevana ev ava gula ye. Gul gula Xuda ye. Li însana çê kiriye kiriye vir da. Em ji wan însanê ku anîne kirine vir da em dibêjin ne ecêmayî lê ew Xwedayê ku gul çê kiriye bêhna gulê çê kiriye, rengê gulê, ew yaxa gula çê kiriye em ji wî Xwedayî namê ne ecêmayî, em ji wî Xwedayî mezinatiya wî nabînin û em ji wî Xwedayî re taat û îbadet nakin. Ma êdî cezayê me wê çi bê? Cezayê me helbet cehneme ye. Belê, me çiqa bênavê xweş e. Belê. Gelî temaşevana em dixwazin ku qenaleke ma YouTubeê heye. Ez dixwazim ji we re bêjim ku hûn wê qenala ma YouTubeê bibine abone. Di telefonê xwe de binivîsênin di YouTubeê de Mala Abdullah Kurdî Xelîla. Mala Abdullah Kurdî Xelîla binivîsênin di YouTubeê de. Qenala me wê were pêşberî we wê qenala me lê bibine abone bila xêra we bê. Û sayfeke me heye dibê Evîndarê Îslamê. Evîndarê Îslamê. Em dixwazin hûn wê sayfa me jî hûn bişopênin. Gelê temaşevana. Û telefona xwe jî dixwazim ji we re bêjim 0535 376 0908 bi vê telefonê jî hûn dikarin pirsê we hebin hûn karin me bigerin gelî temaşevana. Öyle. Kanala me YouTube'ê em dixwazin hûn ê bibine abone. Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Di YouTube'ê de binivîsênin înşallah wê derkeve pêşberî we. Ka gelî temaşevan em ê ku pirsê we hebin em ê pirsê we jî bersiv bidin. Erê ev hêk heskê di bin kurkê de bin û heskê mekîne bê têxine wê mekînê de ew germî bê îdî eyara wê heye wê germî bidin piştî 21 22 roja bi izna Xwedê ev hêk di nava wê de zerik heye spîk heye piştî 21 roja wê Xwedê Teala çîçikê Got çavê wê, niklê wê, guhê wê, hinavê wê, lingê wê, pirtê wê, pirtikê wê hena wê di nava vê hêkê de derkeve. Yanî got niha yanî gelo mesela kes mudaxeleyê nava vê nake. Kes ji me vê hêkê naşkêne û di nava wir de çîçikê çavê wê, guhê wê, mîda wê, kezeba wê, gurçikê wê, rûviyê wê, pirtê wê, niklê wê, lingê wê kes nikare çêkê. A li wê dirê ya di bin kurkê de ya di bin diya xwe de ya 21 roj şûnda kî wê nava hêkê divekê ew spîkaya wê ew zerkatiya wê çilo dibê çîçikek dibê û derdikevê. Çima em ji wî Xwedayî re em teslîm û berdest nabin? Çima em li wê namê neecîmayî? Ev telefona got destê me de ye. Em ji va telefona dibên neecêmayî. Ya em dibê kafira ev telefon çêkiriye. Mane ew kafir jî ew însan Xwedê wî çêkiriye. Di mal zaroka diya wî de ji dilopek av, ava bav û ava dê. Em ji wî Xwedayê ku ew însan ji dilopek av di mal zaroka dê de çêkiriye em ji wî Xwedayî namê neecêmayî. Lê ew kafirê ku ev telefon çêkiriye em jê dibê neecêmayî. Ew Xwedayê ku ev hêk çêkiriye em ji wî Xwedayî namê neecêmayî. Piştî 21 roj di nava vê hêkê de çîçikek çêdibe. Kê ew çavê çîçikê bi cih kir, monte kir. Kê niklê wê, zimanê wê, lingê wê, pirtikê wê, mîda wê, gurçikê wê, kezeba wê, rûviyê wê kê bi cih kir? Em ji wê namê neecêmayî. Em li pey wê nakevin. Em nabê kamî wî Xwedayî nas bikin. Ma tera fî xelqir Rehmanî min tefawut. Di çêkirina Rehman de qet'iyen kêmayî û noqsaniya tu nabînê. Di çêkirinê Rehman de mesela ev telefon ne wilo ye. Her carê xwediyê vê telefonê modeleke nû, marqeke nû derdixê. Niha wê marqekê, modelekê çêkê gelek kêmayiyê wê hene, wate ku modeleke dî derxistî wa kêmayiyê xwe temam kê. Piştî saleke dî dibêzênê hinek kêmayiyê dî hene, modeleke dî derxist ew model êdî ji ser wê re kêmayiyê wê temam dike. Her carê hinek kêmayiya dibînin û modela nû de wa kêmayiya temam dikin. Lê Rebbê Alemê ji roja ku hêk çêkirîba û heta qiyametê ji vê modelê xweşiktir û spehîtir kes nikare modeleke hêka çêke. Bêya bê wela ev hêk qusûra vê heye ka ez ê modeleke nû ez ê derxim nikare çêke. Nikare. A. Ev telefonê niha mesela Samsung telefona me Samsung a. Samsungê 15 20 sal berê û Samsungê îro weke hev in. Şirketa Samsungê çima roja ewil wextê ku telefona xwe derxiste piyaseyê çima weke niha çênekir? Ne, ev telefona Samsungê. Çima 20 sal berê wexta ku nû telefona xwe derxiste piyasê çima weke vê derê çênekir? Nikarîbû derxê. Her carê di elimê sinetekî her carê modeleke nû û kêmayîne wê ku dibînê timam dikê. Lê Rebbê alemê wextê ku ev gul yanî ev hêk çêkiriye ji roja ewil de halo çêkiriye û heta qiyametê wê halo bê. Kes nikarê modeleke ku bê ji xweşiktir û spehîtir ez ê çêkim. Wela divê di vir de kêmayî heye ez ê ozelikne dî marqeke nû ser wê modeleke nû çêkim nikarê derxê. Ereba ê Mercedes. Fabrîka Mercedesê dê bê meşhûr a. Wats çê navê wê? Volkswagen a. Passat bê çi ya? Ev 100 sala şirkesa şirketa Mercedesê heye. Mercedesa ewil û Mercedesê niha çima niha weke hev in? Her carê şirket tiştine nû derdixê. Her carê di elimê tiştekî nû, kêmayiyê xwe dibînê wa kêmayiya ser timam dikê. Rebbê alemê ji roja ku gul çêkiriya heta qiyametê wê gul ew gul bê. Dara mişmişê çêkiriya heta qiyametê wê ew mişmiş bê. Ji wê mişmişê xweşiktir nîna. Bîber çêkiriya bacanê sor, bacanê reş, pirteqan, mûz, erik, Behî, gwîz, findiq, fistiq bê çi welhasil em nikarin nîmetê Xwedê bijimêrin. Ji roja ku Xwedê çêkiriye heta qiyametê wê ew bê jê spehîtir û xweşiktir kes nikare modêla derxê. Yê însana didê fêmin ku qusûrê wan eye. Ew jî qusûrê wa ye. Însan ji roja ku Xwedê çêkiriye ha bi vî şiklî em çêkirina bavê me yî Adem û heta qiyametê modêla însana ev a. Yek nikare modêleke nû xweşiktir û spehîtir, profîlekî xweşiktir û spehîtir ji însana çêke bê wela ez ê însanekî xweşiktir û spehîtir çêkim. Mesela erebe wextê ku çêdibin her cîhazê ku însan çêdikin her carê ust model, modeleke ser e çêdikin kêmayiyê xwe timam dikin. Gelî temaşevana ez mêzênim li pirsê we min got belkî pirsê we hebin. Gelî temaşevana bila xêra we bê ez ê dîsa dubare bikim. Qenala me YouTubeê Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Mele Abdullah Mele. Ez dixwazim navê wê. Va min vê dirê lînka wê min daniye ser. Ama pê lê bikin YouTube lînka wê. Ez ê niha ji we re binivîsênim dîsa. Mala Abdullah Kurdî Xelîne navê YouTube'a me ye. Ava li wê de xuya dike. Lînka wê jî min daniye wê dirê gelî temaşevana Mala Abdullah Kurdî Xelîla. Di YouTubeê de binivîse em dixwazin hûn bibin abone. Bila xêra we bê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Yekî gotiya ma rojî bi çixarê xira dibê belê rojî bi çixarê xira dibê ew dû dikeve nava te de xira dibê rojî xira dibê. Hevalekî gotiye behsa rojiyê ji me re bike. Gelî temaşevana pirsê xwe hûn bikin. Rojî ferz e li ser me. Rebê alemê dibê bê çawa rojî li ser ve ummetê beriya we ferz bûye eynî wilo li ser we jî ferz bûye. Xaya rojî çi ye leallekum tetteqûn. Da ku hûn teqwaya Xwedê bikin. Yanî rojî ji bo çi em digirin? Ne ji ber siheta bedena xwe. Belê menfîeta siheta bedenê jî tê de heye. Lê belê em ne ji ber siheta bedenê digirin. Ji bo ku Xwedê emr û ferman kiriye. Xwedê Teala wilo xwestiye em jî ji bo wilo em rojî digirin. Emrê Xweda ye. Got na heyva ku gotibana dih heyva rojî bigirin emrê Xwedê ser seraser çava. Em ê dih heyva rojî bigirin. Dih. Got gotibana sala wext rojî bigirin me ê sala wext rojî girtibana. Ew kesê ku heyvekê ji bo Xweda rojî bigire rojî girtibê ew ê salekê jî karibê. Got Xwedê emrê salekê kiribana ew ê salekê jî girê. Lê ew ê ku heyvekê negirtibê Ew rojek banê jî nedigirta. Yanî ew ê ku niha heyva Remezanê heyvekê rojî nagirê, ne ji ber ku heyvek e. Ew rojek banê jî wî nedigirt. Û yê ku heyvekê bigirê ew ê 12 heyva jî bigirê. Kesê ku emrê Xwedayî heyvekê bênê cih, ew ê 12 heyva jî bênê cih. Û yê ku heyvekê newênê cih, ew yek saetê jî Ji bo wî Xwedê rojî nagirê. Ha, wilo yanî. Mesele ev e yanî. Emrê Xweda ye. Dibê ku em emrê Xwedê bîn. Cana hinek dibê ya wela em dişixulin, em mecbûr in bişixulin, em bişixulin îdî em nikarin rojî bigirin. Ma gelo em nikarin bifitirin? Nexêr. Tu bi rojî bê û tu bişixulê gava tu bê ez nikarim wê heyvê li mala xwe rûna û rojiya xwe li mala xwe bigire. Nikare bê wela zê dev ji rojiyê berdim herme şixulê xwe. Na, wê heyvê ne şixul e, qey tê wê heyvê ji nêza mirê. Hema bila wê heyvê pere nekevine destê te de. Tu ji nêza namirê. Vaya ev nexweşiya korona wilo dibêjin. Nexweşîke kaye bi derketiye. Ev du heyv sê heyv in, dikan, berber, otel, liqunta, qehwe hemû nagirtîne. Got ne ev nexweşî vane, got me ji wan re bigotane heyra vê otêla xwe bigire heram e. Vê qehwa xwe bigire qumar û îçkî tê de tê lîstin heram e, pera jê qezenç neke. Tê gotibane ya ma naxwaze îdara xwe çilo kim. Ê pana ev deh heyvin qehwa ta girtiye. Ev deh heyvin berberê ta dikana berber girtiye. Ev deh heyvin li qunte girtîna. Ev deh heyvin bar û pavyon, dîskotê a girtîna, gazîno. Te ji bo Xwedê te nedigirt. Yaw herama vê gazînoyê bigire, vê duyîn saloniya xwe bigire, herama zilam û pîrek tên di wir de tazî tazî di nav hev de direqisin, rût û tazî dikin û xwe di nav hevdû de direqisînin. Herama guneha çîplaqin tazînin, zilam û pîrek nav hev de. Tu dibê yaw perê min ji vir tên ez îdara xwe ji vir dikim. Ê pana bi du mehin duyîn saloniya te girtiya, bar û pavyonê te girtîna, qehwê te girtîna, Luqunte girtîna. Ê ji bo heyvekê ji bo Xwedê jî li mala xwe rûna û neşixule. Hema hezîbeka wê heyvê ro îş bi dest te neket. Gelê temaşevana ev hêkê kevoka ez mesela wan ji we re bêjim. Me ti zirarek me nedaye va hêka. Û em karin bêjin hêlîna wa hêlîna wa tiştek jî pê nehatiya sip û saxlem a. Ev hêk ne di destê me de şikest. Ev hêk berê wilo bû. Me hêk neşikandiye. Ev hêk in em ê ji bo ku xulqiyeta ev sineet sinetê Xwedê ne. Ne wilo? Ji bo ku em Xwedê pê bidin naskirin Em bêjin ji xwe re aqil jê bigirin. Weke niha tu çê fîrma kê tiştê xwe hemû wa dênê wê dirê ûrûnê ku derxistiye sineet û cîhazê ku derxistine dixwaze ku şanî te bike bêvayê min halo min ev modêla ha derxistiye û ev marqa ha derxistiye wilo dikê vîtrînê de û dênê ser wî tezgehê xwe û şanî milet dike yanî vayê ez fîrma ke wilo şirkete ke wilo fabrîqe ke wilo Pêşketî me ez va sineta derdixim. Sinetê Rebbê Alemê jî ev sinet ji bo wî çi ye ku em wî pê nas bikin? Ev sinet ku em wî pê nas bikin. Bi sinetê Xwedê em jî em ê Xwedê nas bikin. Yekê gotiya min niyeta xwe ji bîr kiriya mayê çawa bê? Venga niyet got dilê te de derbas bûbê ez ê siba rojî bigirim. Te bi devê xwe negotibê jî. Ji xwe niyet cihê wê qelb a. Yanî ji mexribê heta melayê sibehê got di dilê te de derbas bûbê ez siba rojî bigirim ya heyva Remezanê ez ê siba jî bi rojî bim got dilê te de derbas bûbê ji xwe ew niyet e yanî ne hewce te bi devê xwe gotibê. Tu rabûbê paşî bê tu bi niyeta rojiyê rabûwa. Ew niyet tê hesêbê yanî. Gelî temaşevana ew sayfeke me heye bi evîndarê Îslamê. Em dixwazin ku hûn wê jî bişopênin bila xêra we bê. Em ê lînka wê jî ji we re bêjin evîndarê Îslamê. Evîndarê Îslamê me me lînka wê avêtiye wir. Bi xêra xwe ku hûn pê lê bikin herin wê sayfa me bişopênin. Û û YouTube'a me jî heye YouTube dibê Mala Abdullah Kurdî Xelîla YouTube'a me jî em dixwazin ku hûn ê bibine abone bila xêra we bê. Belê gelî temaşevan. Pirsê we bawer ke xilas in. Gelî temaşevana beriya ku em bernama xwe bi dawî bikin ez dixwazim mana kelîma tewhîdê em bi bîr bênin. Kelîma tewhîdê la îlahe illallah Muhammedur Resulullah. Kelîma şehadetê eşhedû en la îlahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Însan bi vê dibe misliman. Yekî ne Misliman be, yekî kafir be, bi vê gotina La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dibe Misliman. Ji xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê emr û ferman li min hatiye kirin ku ez bi însana re hemûa re şer bikim heta ku şehdibûnê bidin bêjin eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Dibê ku vê gotinê bêjin. Û jê re teslîm bibin. Mana wê çi ye gelo? Mana la îlahe îllallah. Kanê peşeta? Nalbirin. Havaya. Ha wir derbas be, ha wir dibir. Hadi. Ne baş. Mana la ilahe illallah Muhammedur Resulullah çi ye? La ilaha nînin ti îlahê heq illallah ji Allah pê ve. Îlah mezina em îlaha em red û înkar dikin ji xêrî Allah tenê pê ve. Em dibêjin Allah pê ve ti îlah nînin. Em şahdibûnê didin, em bawer dikin û bi zimanê xwe dibêjin, qelbê xwe jî bawer dikin ku di kaînatê de îlahekî bi tenê heye ê heq. Îlahê sixte jî hene, lê belê wan îlaha hemûa em red û înkar dikin. Îlah mana wê çi ya? Ew ê ku qanûna li ser serê me deynê. Îlah ew ê ku emr û fermana li me bikê. Îlah ew ê ku êdî em emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bikin û jê re taat û teslîm bibin ji wan re tê gotin îlah. Haydî ti îlahê heq ku emr û fermana li me bikê, qanûn û nîzama li ser serê me çê bikê û em jî wa qanûn û nîzama qebûl bikin ti kes nîna, em kesî qebûl nakin îllallah ji Allah pê ba. Yanî heta qiyametê wê îlah hebin. Îlahê sixte ê ku dawa îlahtiyê dikin wê hebin. Yanî li hember qanûnê Xwedê qanûn û nîzama wê çêkin û wê berê însana bidine va qanûn û nîzama. Êdî Xwedê Teala ji me dixwaze ku em ji hemû re bêjin la. Na. La mana ez red dikim. Ez qebûl nakim, ez înkar dikim îllallah ji Allah pê ve. Fîrewnê Misrê digot ez îlah im. Digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Gelî girre girrê saraya min gelî miletê Misrê. Digot ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlah neweyî din hebin. Digot îlahê we ez im. Yek îlah heye ku ez im. Û digot Ena Rabbukumul A'la, Ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Xwedê Teala dibê Innehu taga, vî Firewnî bi van gotinê xwe tuxyanî kir. Yanî ji heddê xwe derbas kir. Tişta ku ne heqê wî bû ji xwe re îdîa kir. Heqê îlahtiyê, heqê Rabbîtiyê ji Allah tenê re ye. Lê wî Firewnî dawa îlahtiyê dikir û dawa Rabbîtiyê dikir. Lomanê Xwedê Teala got Înnehu taga. Got wî Firewnî tuxyanî kir. Wî Firewnî ji hed derbas kir. Zêdeyî heddê xwe hereket kir. Gelo Firewn digot ez îlahê we me, ez Rabbê we me, bi çi manayê digot ez îlah û Rabbê we me? Yanî digot ez ê qanûn û nîzama li ser serê we çêkim. Ez ê emr û fermana li we bikim. Hûn ê bi ya emr û fermanê min bikin. Tişta ku min li we serbest kir, hûn ê bikin. Tişta ku min li we yasax kir, hûn ê xwe jê dûr bikin. Digot Rabbê Mûsa, digot bila îlahtiya ezmana bike. Digot ya Mûsa, digot Rabbê te ji ezmana re ye û digot ez jî ji erdê re ma, ji miletê Misrê re ma. Hingî jî ê ku dawa îlahtiyê û Rabbîtiyê dikirin hebûn û heta niha jî hene, ha niha jî ê ku dibê em îlah in, em Rabb in hene û heta qiyametê jî wê îlah sixta, Rabbê sixte wê hebin. Yanî kes nê rabin. Mesela yekê rabê. Wê bêjin em vê şerîeta Xwedê, vê qanûna Xwedê em qebûl nakin. Em vê Qur'ana Xwedê, vî dînê Îslamê em qebûl nakin. Ê naxwe tu vê şerîeta Xwedê qebûl nakê, naxwe tê çî dî qebûl kê? Wala em ê qanûna derxin. Ha, gote ku ez ê qanûna çêkim. Ava te xwe kire îlah. Her tu çiqa tu bi devê xwe nebê ez îlahê we me jî, ez Rabbê we me jî, lê got te heqê qanûnçêkirinê te ji xwe re dît yan te ji hine dî re dît te heqê qanûnçêkirinê te da însan ne weke xwe. Mana ku te ew kirine Rebbê xwe. Ew dibê Rebbê te. Reb û îlah ê ku qanûna deynê, ê heqê qanûnçêkirinê, heqê îlahtiyê, heqê Rebbîtiyê ji kê re ye? Ji Allah tenê re ye. Înîl hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Lê qanûnê beşerî dibêjin çê dibê hakimiyet ji milet re ye. Xwedê Teala dibê hakimiyet ji min re ye. Ez ê hukm bikim, ez ê qanûna çêkim, ez ê tişna helal bikim, tişna yasaq bikim, tişna serbest bikim, bê filan tiştî bike, filan tiştî neke. Însan dibê na wela heqê hakimiyetê ji însanan re ye. Em ê bi xwe bi xwe qanûn û nîzamê xwe çêkin. Însanê got bê ez demokrasiyê qebûl dikim, ez layîqliqê qebûl dikim, ez komunîzmiyê qebûl dikim, ez sosyalîzmiyê qebûl dikim, ew însan hezar carî jî bê la îlahe îllallah hevdu qebûl nake, zid e. Mana la îlahe îllallah yanî ez ti qanûn û nîzama qebûl nakim ji Allah pê ve. Qanûn û nîzamê kesî, Rebbîtiya kesî, îlahtiya kesî qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Ê ji alîkî ve tu bê wela Ez ê bê ez musliman im la ilahe illallah û êdî ez vê şerîetê ez qebûl nakim anayasaya vê Quranê ez qebûl nakim em ê ji xwe re anayasayê çêkin eva hingî bû çelîşkî. Weke yekî bê ez ê li mêj bikim lê destminêja wî nebê. Yekî bê ez ê li mêj bikim lê di nava li mêjê de biştexilê. Ava li mêja wî xira nabê. Yekî bê ez ê rojî girim lê ez ê di rojiyê de avê bixwim, xwarinê xwim. Ava ew xwarin rojiya wî naşikênê. Belê. Di nava li mêjê de destmêja wî bişkê li mêja wî jî xira nabê. Belê. Di nava li mêjê de necaset tiştekî pîs pê ve bibê. Xwîn, mîz, rîx, zelq, pîsî, tiştê wilo pê ve bibin mêja wî xira dibê. Di nava li mêjê de berê xwe ji qublê bizîvirênê li mêja wî xira nabê belê. Mezin e tiştê ku li mêjê xira dikin, tiştê ku rojiyê xira dikin, tiştê ku destlimêjê xira dikin hene. Tiştê ku îmanê jî xira dikin hene. Tiştê ku La îlahe îllallah kelîma tewhîdê ya şehadetê xira bikin ew jî hene. Çi ya? Got bê ji xeyrî Allah heqê qanûnçêkirinê ji hine dî re heye. Ji xeyrî Allah ez ê qanûnê hineke dî qebûl bikim, eva wî îslamiyeta xwe xira kir, îmana xwe xira kir. Îman La îlahe îllallah dibêje ji qanûnê Allah pê ve ti qanûnê dî hûn qebûl nakin. Naxwe ev şerîet demokrasiyê qebûl nake, layîqliqê qebûl nake, Komunîzmiyê qebûl nake, sosyalîzmiyê qebûl nake, ti qanûnê beşerî qebûl nake. Wekî ku erd erda Xwedê ya, kaînat kaînata Xweda ya, divê ku li erda Xwedê qanûna Xwedê derbas bibe û xilas. Lê çawa tu di mala xwe de tu ji qanûnê xwe pê ve ti qanûnê dî qebûl nakê, quralê mala te tu dibê ez ê dênim. Tu qîma xwe nayêne ku yekî dî werê mala te qanûn û nîzama quralê mala te deynê ne û eleqa xwe ji mala te, zarokê te, filanê, bêhvanê, mal û milkê te bênê. Haydê Xwedê Teala jî qebûl nake ku di erda wî de însan li hember qanûnê wî qanûneke dî çêkin. Xwedê jî qebûl nake. Belê. Gelî temaşevana bimêne di xêr û xweşiyê de û bi xêra xwe vê weşana zindî be balê xwe re parve bikin û li qenala me YouTubeê jî bibine abone. Qenala me YouTubeê Mela Abdullah Kurdî Xelîl e û Evîndarê Îslamê ew jî sayfeke me ya Facebookê ye. Em dixwazin ku hûn li wan jî bibine abone û bişopênin. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Wa axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re min ku Rebbê alemê ye.